Li ser axa Mîzopotamya pêkve jiyanê ser hildaye. Ta ku îro li ser vê axê her gelek û her olek û her netewek cejn û sersalên xwe digerin. Her sal li parêzgeha Duhok, Aşûrî, Babilî, Kildan, Siryan sersala nû ya Ekîto digerin bi çendîn çalakiyên cuda cuda. هذا جي رمزك ما أشوريا رمزك مهمة وهر سنة في حين تركنا المسيرة ورمزك مهمة بمتكين وإن شاء الله هر بسر كافتي بن وسرفراز بن. باب بابیر پێک لە ژیانی کرین واتنە کەم دە پێک لە قەتینی ژی وەکی ماڵەکێکی برا خشکتێک فەرق جدا نۆ نۆکە نەبە باڵای ئابستمانە ئەمەمی برانە پێک لە ژین وی ئاخمە والحمد سەرفرازین ژی. Ev roja bîra me bi şaristanî û mêjûa me tênî li ser vê axê. Ne bi tenê neteweyek yan ayînek belku hemiyan. Çunkî Iraq di demê nexweş de derbas bûye. Çêdibî ji bîra xelkî birbît ka nasname û necadê wan kî ye. Lewma ev roja me hemiyan li vê rê kom diket û dihêlît em bîr li mêjûa vê axê bînîn. Cil û bergên keltûrî yên Kiristiyanên li vê deverê dijîn li ber xwe dikin. Ev e jî yek ji parastina kevnariya kelepor û keltûrê Kiristiyanan e li vê deverê. Ekîto navek danaye ser sersala Aşûrî Babilî. Wî di vê rojê de aheng digêran. Ji kevin de 12 rojan aheng digêran. Li yekî Nîsanê û bo maweyê 12 rojan berdewam dikir. Nuka münasebeta serê salê Aşûrî Babilî Kildaniya 6772. Evroka em ê kom bîna ber ihtifalê serê salê em ê dikin. Her sal em ê dikin. مسيرة و احتفالات و وقت بيجن جماعة أمريكا شك هاتنا خارجة بين مطربة بوما احتفالات كن بمناسبته. أبا بري دو سالة ما نشي أبا احتفالات كن سبب أزمة كورونا بالعراق دا حمي والولاتي جامعة ما نمناش عم دركبين تا قالك تخير بي. لێ نیسانێ جەژنا ئەکیت و یا ئاشووری بابلی کلدانا لê bajêr û bajêrkên Kurdistanê tête saxkirin. Li parêzgeha Duhok bi nehya û qezayên xwe ve hemî li vê derê dicivin ji bo wê yekê da vê rojê bi çendîn bizav û çalakiya saxkene ve. Selam balayê Dengê Amerîka. Duhok.